Çağırmak daha önce Egerîna li pê aştiyê beriya her tiştê li cihekê weke konferansa rojhilat weke hewlekê ye mirov dikare bibêjit ku weke berdewamî ye û ev jî civîneke wiha giring bû. Di encamê de ji xwe li rojhilata navîn ev demeke dirêj em li pê aştî û aramiyê ne lê ji ber peywendiyên cûr bi cûr ji ber nakokî û her wiha pirsgirêkên ku dihebûn mirov dikaribû ku zêdetir wê demê li gel rêxistinên civaka sivîl kar bikire. Pirsgirêka Kurd jî wiha ye. Li Sûriyê jî mijara pekvejiyan û aştî û aramî bi heman awayî ye. Ji bo navçeyê ew peywendî gelek girîng in û ev danûstandin gelek girîng in. Niha li Tirkiye pêvajû bi rêve diçe. Helbet wê pirsgirêk hebin. Min di gotara xwe di konferansê de jî min behsa wan nakokiyan kir. Dibe ku hinek caran di navbera aliyan de çi rasterast çi ne rasterast dibe ku axaftin bêne kirin yan jî bersiva hevdû bêne dayîn û nakokî derbikevin. Ev asayî ne û dibe ku hebibin û her tim jî ev jî dikarin bêne dîtin lê mekanîzmayên ku bikaribin van pirsgirêkan çareser bikin û eger kareke rêkûpêk bê bi rêve birin dê bêne çareserkirin. Ez dibêjim ku pêvajû bi rêve diçe tevî hemû nakokiyan tevî hemû gotûbêjan jî ku komisyonê şandek çû İmraliyê bi rastî jî pêşhateke gelek dîrokî û giring bû. Bi gotûbêjên cuda mirov eger sîberekî bixe ser vê serdana şandê gelek tiştekê xirab û nebaşe bi rastî mirov dikare gelek tiştan di derbarê serdanê de bike û hat negotin jî hevalên me jî daxuyaniyên xwe dan lê tişta girîng kewe ku heya rêkeke baş em hatine û em li ser rêkekê ne û di vê rêkê de jî gelek qonaxên girîng hatin derbaskirin ew mesafeya girîng yo ku em behs dikin hata derbaskirin hên rêka me dirêj e û di rojên pêşiya me de jî wê gelek zehmetî û tangasî jî bêne pêşiya me li ser vê rêkê ji bo her aktorekê jî berpirsyartiyeke zêdetir ya duwarê jîrane de dikeve ser milêwana ku bikaribin ku peywendiya li gel civakê û zimanê hevbeşî aştî li beramberê hevdû biparêzin. Di derbarê vê pêvajoya nû de dibêjim ku divê êdî pêngavên pêwîstên yasayî bêne avêtin. O calan jî wiha dibêje hûn li benda kîjan pêngavên şêmber in û teqwîma diyar e hûn ê kengî biçin serdana İmraliyê û dibe ku hûn serdanê bikin yana di rojên pêş me de yana yan jî li gel Birêz Erdogan dibe ku hûn hevîtin bikin yana. Niha serdana me ya ji bo İmraliyê nû bû ji xwe duê kanûnê em çûne İmraliyê di demeke Kurd de ji xwe planekmenîne em biçine serdana İmraliyê. Heya niha bernameyên me hema wisa bûye ku em mihê carekê çûne İmraliyê. Li gorî pêşhatan dibe ku zûtir jî em biçin lê mihekê derbas nakin piranî. Helbet di rojên pêşiya me de di demên pêşiya me de di çarçûveya van pêşhatan de ji bûna gotûbêjkirina pêşhatan wê serdanên me ji bûna İmraliyê her berdewam bin û ji bûna ku em planeke rêkûpêk û şêmber pêşî bixin em li gel hevalên xwe bicivin di rojên pêşiya me de em ê hinek serdanan jî encam bidin ji ber ku niha diwarê giştî de weke zemînê siyasetê û di rojeva parlemenê de jî wê behsa serrastkirin yasayî bê kirin ji çavderiyên şêmber zêdetir pêwîst e ku em bi eqleke hevbeş van planan û wan formûlan cî bi cî bikin û formûleke wisa divê em derbixin armanca me ev e. Angol li gorî rihê vê pêvajiyê û li gorî pêwîstiyên wê pêwîst e ku nêzîkatiyeke hevbeş hebe. Ku eger hengaveke wisan û bê kirin û bê avêtin û kareke hevbeş wisa bêş bê kirin ji bûna yekrêziya giştî ji bûna birêveçûna vê pêvajiyê û her wiha ji bûna vê qonaxa veguhêz bi awekî tendurist bi rêve biçe pêwîst e gelek em lê hestiyar bin ev gelek giring.